Qeza Hemdanîyê ku dikevîte alîyê rojhelatê bajarê Mosilê bi dîratîya 27 kîlometran, her ji destpêka hatina DAIŞ Hemdanîyê li bin desthelata Dewleta Îslamî de bû, lewma zorbey avahiyên hikûmî û hizbî teqandîne û zêdebarî sotin û ji navbirina gişt kenîsên evî bajarî. Ji ber evê çendê bûye cihê nîgeraniya xelkê Hemdaniyê û dibêjin çi ayînên esmanî negotiye kenîsên mesîhiyan xirab ken. Em evrokel vêrê dibêjîne cîhanê temaşekene karê DAIŞ'ê û birayên wan. Belê bi hêza xelkê Bexdîde û Geyara û bi hêza xelkê baş em dê vê kenîsê ava keyn wekî berê û hê jî çêtir. Rastî evê nû ke em dibînin tawanekî dijî mirovantiyê ye li ser deverên mesîhiyan. Em yê qibarê ji navbirina bajarê xwe dibînin. Bêguman pêdevî bi harîkariya nêvdewletî heye da ku xelkê ev deverê wekû berê bizîvirine malê xwe. Loma em daxwaziyê ji layînên nêvdewletî û mirovatiyê dikin da ku alîkariya me bikin. Di seredana Patrîkê Kildaniyan de bo şarê Hemdaniyê wesa diyar kir ku çekdarên Dewleta Îslamî zerer û ziyaneka mezin daye mesîhiyên deşta Mosil bi giştî û mesîhiyên Hemdaniyê bi taybetî. Polîsên Iraqê û Heşd Şe'bî û her kesê berevaniyê ji evê axê kirî, ev e erdê Iraqê ye. Pêdivî bi hewlatiyên Iraqê heye û bê ciyawazî bêjin ev e mesîhî ye yan bisilman e. Her wisa parastina evan devera erkekê nîştîmanî ye. Zêdetir ji du salan qeza Hemdaniyê û gundên derdorên wê li bin kontrola çekdarên Dewleta Îslamî de bû. Beriya çend rojan supayê Iraqê şiya kontrola evê deverê biketin û niha bi temamî qeza Hemdaniyê li jêr kontrola supayê Iraqê ye. Belê dihête zanîn ku qebarê ji navbirina avahiyan di nava qeza Hemdaniyê de nahête texmînkirin. Kawa Omer Dengê Emrîka, qeza Hemdaniyê.